ji teref Cuntaya Misrê ve 7 sal berê li qada Rabîayê qetliamek mezin hatibû kirin. Di heftemîn salvegera qetliamê de li Misrê îstiqrara siyasî, aramî û huzûra civakê û ewlehiya civakî nemayê. Gelo wê rojê çibû kerem kin. بمشهد اكفناهم بمشهد اللهم قاتل المجرمين. îro çardê tebaxê roja Rabîaya dinyayê ye. îro salvegera qetliama li meydana Rabîa û Nehdaya ku ji teref Cuntaya Sîsî ve li ser xelkê Misrê hatibû rastkirinê. Di çardê tebaxa sala 2013 de di nava 10 saetan de temamê wan sivîl 1500 kes hatin qetil kirin. 10,000 birîndar bûn, 21,000 jî hatin girtin. Êrişkerên ji esker û polîs û xristiyanan pêk dihatin li ser sivîlan li meydanê dima ketoberî êriş kirin. Gurintiyên qetilkirina sivîlan ya ketoberî, şewtandina cihên ku sivîl lê diman û qetilkirina sivîlan di meydana navneteweyî de jî bicih girtibû. Esmaya ku keça Muhammed Biltaciyê ku ji lîderê Îxwanê jî ji teref nîşangeran ve hat qetilkirin. Aktorên navneteweyiyên ku alîkarî dan darbeyê weka çewa ji darbeyê re bêdengman, ji vê qetliama mezin re jî bêdengman. Di çardê tebaxê de bestenê nedaxwaz û îdeala xelkê Misrê tenê, yên xelkê herêmê jî dibin tankan de pelçiqandin. Rêveberiya darbeyê jî ji ber ku zanîbû ew ê hesabê qetliama Rabîayê ji wan re neypirsîn, bi metodên din îqtidara xwe zexm û seglem kirin. Berpirsyarê qetliama Rabîayê her ku çiqas wek Sîsî bêzanîn jî, esil berpirsyarê qetliamê welatên weka Amerîka, Almanya, İngîltere, Emirtiya Yekîtiya Ereban û rejîma Siûdî yên ku pêşiya Sîsî vekirine û destekê daneye. Van welatên ku ji qetliamê re bêdengman, xwestin ku li herêmê umîda hişyariya alema İslamê vala derbixînin. Çimkî Misir ne welatekî ji rêzê ye. Piştî darbeyê li herêmê zilm û zexta li ser hereketên İslamî û xebatên wan hê bêtir zêde bû. Piştî darbeyê bi hezaran mensûbên Îxwanul Müslîmîn hatin binçavkirin. Mehkemeyên gêrî meşrû îro jî dewam dikin. Hetanî niha cezaya îdamê ji bo bi hezaran kesan hatiye dayîn. Di nava van kesan de Mürşîdê Îxwan Muhammed Bedîî û Serokkomar Muhammed Mursî û Sekreterê Giştî yê Partiya Îxwan Muhammed Biltacî jî hebû. Muhammed Mursîyê ku hatibû hilbijartin, di mehkemeyê de li erdê ketibû û şehîd ketibû. Piştî şehadeta Muhammed Mursî ji xerba Gemmar ya ku durûtiyê dike tu deng nehat. Piştî bêdengiya xerba Gemmar û qoxlayên wê şehadeta endamên Îxwanul Müslîmîn di hepsan de berdewam kir. Em jî wek malbata Rehber TV'yê carek din Muhammed Mursî û temamê şehîdan bi rehmet û minnet yad dikin.